Dem baş bîneran, ev deme û hemî demên hewa bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirên rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Ebdullah qebîl bikin. Bîneran, ev e carekê em hatine xizmeta hewa yên berêz û xweştîvî ku rojane em têne xizmeta hewa ji yekşembê bo pêkşem bo pêncşembê li ser şaşa rengîna Badînan Sat. Bîneran gelek cara hîn daxwaziye dikin û em hemî şiyanet xwe têxine ger bû da ku daxwazî te wen cêbecê bikin yan dîv daxwazî te biçin. Helbet gencên me yên xoştîvî jî gelek cara bi rêka peycê Îvara Badînan name bo me vrê dikin û dibêjin babetekê bo me jî terxan bikin yan jî gelek li ser rewşa gencan baxivin. Me jî fer zanî ev rûket gel mêvanên xwe yê berêz ku taybetmend e di vî warî de em behsa rewşa gencên xwe bikin, bi taybetî jî avakirina kesayetiya gencê evro, gencê kurd bi çi şêwe em ê şên kesayetiya wî ava kin yan jî em ê bêjin bû gencê me maf û erkê wî çi ne di welatî de yan jî hikûmeta Herêma Kurdistanê çend lîv daxwaziya gencan çûye yan jî çi bo genca kiriye. Helbet gelek pirsyar me hazir kirîn ku em ê arasteyê mêvanê xwe yê berêz kin hîn jî piştî çarikekê ji bernameyê hîn jî dikarin rasta xwe peywendî me ve bikin û pirsyarê xwe arasteyê mêvanê me yê berêz bikin. Mêvanê me yê evroke jî rêzdar Muhsin Osman Doskî nivîser û roşenbîrekê devera Badînan e. Belê kak Muhsin gelek gelek bi xêr hatî bo îvara Badînan. Memnûn spas spas bi bernameya û bînera. Belê dest xweş bo amadebûna te jî. Spas. Helbet min destpêkê jî behsa avakirinê kir belê giringê em bizan em ê çawa kesayetiya wî gencî ava kîn. Aya avakirina gencekê ji çi temenekê dest pê dikitin û genc kî ye yanî sereta em bizanin genc kî ye ji ber ku gelek cara wextê em navê gencî diînin em mîkser temenekî diyarkirî me jî xwe de dirust dikin û em tenê jî kurat înin pêş çavê xwe. Li dev te yan jî bijin pênaseyek bû genciyeke tu bikî paşê em bên ser kesatiya avakirina kesatiya wî. Yanî pênase bo her warekê jiyanê gelek corê pênasa hene û her kesek ew ê dinivîsin yanî pênasa gencan bi wezî diket. Her kesek li gor dîtina xwe li gor paşxaneyê xwe di roşenbîrî ser gencî emrê wî heta ji çendê heta çendê ji çardê bî şazdê bî heta bîstê an 35ê bîtin. Lê belê em heke sehkê yenê genç em genç wextê dibêjin genç genç wekî biyolojî genç an genç wekî mejî. Ew giring e em serî baxivîn ku kesek belkim wekî temen temenekî nav salê vê çûbîtin bes têgihiştinê tû bo jiyanê Axivnê twî, fêrbûna wî ya ezmûnê twî welê kirî ku hêşta giyaneke gencatiyê hebîtin. Me ber û pêşî gencê hey ku temenekê wek biyolojî ne gelekê temen e lê belê di reftarê xwe de, di hizirkirinê xwe de emrekê nav sal çûyî vê hey. Yê dî ku em bêjîn çi bû gencî bête kirin an te gotî genc çawa dest bikene gencî, berî qonaxa gencatiyê zarokatiya hey. Ka zarokê me çawa tête arastekirin li her li baxçeyên zaroka û her li xwendingehan û her di nav malbata de ka çawa serederî digel zaroka tête kirin, di nav me de wextê ku zarokek pisyara bike lê diheytînin, dibêjinê tu ezman dirêj î an tu gelek diaxivî. Ev e li vêrê rêgîrêkê diketin ku genc yan ew zarok Ew pisyarê serê wî de ku serê wî de dilivlivin, hewceyê bersivan in ku da serê wî mejî ew parçe mejiyê wî rehet bîtin. Lê belê em ê serkut dikeyn. Ev serkutkirina wî hindek gireya di karakterê wî de çêdiketin. Ji ber hindê jî yanî boçûnê cuda li ser pênasê û li ser şirovekirina mirovî hene. Yanî boçûnê saykolojî hene, boçûnê olî hene, boçûnê civakî hene, boçûnê siyasî û heta dîmahîkê. Yanî her kesek li gor ew bawerî bi kîş rêkê heye an bi kîş stayîlî heye dê pê rêkê li gencî nêrîtin. Belê û ev jî ter helbet ser malbatê dimînitin yanî malbata wî yanî xêzana wî çawa hizir dikitin dê wî zarokiyan jî bêjin Cenabê te îşaret pê kir ku ji zarokînê dest pê dikit avakirina kesayetiya wî. Kewate ev jî ser malbatê dimîn ka dê çawa nîşê didin li ser çi olekê perwerde kit yan ser çi hizir û bîrekê jî perwerde kit û û îşaret te bi hindê jî kir ku em gelek cara pirsyar bersiva dirist ya pirsyara zarokî nadin. Ev jî hemî bi te girê defwî û ew girê jî gel wan girêya mezin dibitin. Baş e eger wext dema mezin dibitin ew gence çawa bi te çi çi corekî çi gencek yanî Ew dê çawa hizir kir? Ji ber ku her malbatekê bi şêwazekê reftareke zarokê xwe dikitin. Yanî me heta ew şêwaze jî nîne ku em hemî bêjin her hîç nebit ji aliyê xêzanî ve wek êk bin. Yanî em bizanin em çawa. Çi def me dirist e, çi def me xelet e, bi giştî nav civakê de nîne ev tişt e. Her kesek ku li dîv şiyanê xwe jî mayîn, dîv hizirê wan jî mayîn. Ê bo perwerdekirina her mirovekî, her nêr an mê zaroka girêdayî sê tiştan in. Yek destpêkê malbat e, pişt re xwendingeh tê û perestgeh tên û ragihandin tên. Ev her sêke we dikin ku zarokî an gencî berew aqarekî bibin. Ku ev her sê her sê rêke çi rêkî xweş dikin, çi ji rêkî asteng dikin. Wî demî zarokê me mesela neke em lê binêrîn mesela sport yan jî werzişî em binêrîn di kevin de werzişî heye, di olê di kevin de heye, li Olempya li kîrê kîrê heye. Werzişî bi xwe ew e ku mirov hindek ji esebiyeta xwe darêjîtin. Yanî gelek zarokê tên an gencê tên Formê we an jî biyolojita we pêkhata we ya esabî ye. Corekî tiştekî di nexwarî yê mal buksa lê diden da ku ew biçîk energiya xwe an ew zarok energiya xwe esabiyeta xwe derbixêt an çi di futbolê diket an çi di werzeşî diketin an senterê di genca û cihê diheyn yan jî heke gelek zarokekî an jî gencek ne ew dîbîtin doktor û taybetmendiya heye ku çareserkirina ewî zarokî çi çêleka biyolojî an jî çêleka civakî an jî heta çêleka olî jî ku bête derman saz kirin. Ya dî wextê zarokekî komeka pisyarê dine bersiv day bête ew dî kirin dê ew zarok hindek girê di karakterê wî de çêbin. Girê wextê di karakterê zarokê de çêdibin yan di gencî de çêdibît gencekî dudil peyda dibît. Genceke neşêt biryara xwe bidet yan biryar bide jî zûka lê vedibîtin. Çunkî karakterê wî ji zarokiyata xwe heta geştiye emrê baliqbûnê an kamilbûnê ku li 18 saliyê ye ew Ew girê û ew leşê wî tendurist derbas nebûye. Ji ber hindê ew girêye çi dikin? Bo wê dikin layekî din re negatîv derkevîtin. Vêca êk diziya biket, êk şerra biket, êk xwendingehê pêlîtin, êk gel dê bavê xwe yê baş nebît, êk gel jina xwe yê baş nebît. Ev hemî vedigerine hindê perwerdeya wî çi corekê perwerdê daye zarokî û di malê de meselen bêjin malê me de kitêbxanê xwendina kitêba heye, dayê bav kitêba dixwînin naxwînin, dayê bav nivêje dikin nivêje nakin. Teyba çawa behsê xelkî dikin, nekamiya xelkî dikin. Ev e hemî di malê de formekî yan jî bo zarokî an bo gencî nimûneyekê çêdikin ku zarok çi heta 18 salê xwe bi taybet de her tim çavê wî li çavlêkirinê ye. Ka ew ê hevalê tu yê mala wî, xwendingehê derdorê tu, cîranê tu ew çi dikin ew ji we dikin. Ji ber hindê gelek giring e deybab gel zaroka û gel genca heta radekê ku gel Ûlê wan û digel dab û nerîtê te bi guncî te rastgo bin. Yanî pisyar neyêne veşartin zaroka, bersiv neyêne veşartin zaroka, eger hat û ew bersiv her miletek, her deverek, her ewdek li gor rewişta tu talê dixwe û li gor wî ûlê bawerî pê hey hingî rêkê det an rêgiriya pisyar û bersiva digel zarok xwe diketin. Baş, te behsa eve eve bû malbatê. Bû bi nisbet perwerdê yanî em bêne perwerdê de ku çendîn sala yanî ew zarokê me heta genc dibit û heta qonaxa dikeve xwîndina bala her di wê de mezin dibidin. Ê erkê perwerdê çi ye bû avakirina kesayetekî zarokekî wisa eger di malê de jî çend yanî xalet lawaz hebin ku bi başî nehatibit perwerdekirin. Yanî meselen em bêjîn Sîstemê perwerdê, em berî ku bên lêkolînekê an vekolînekê li ser pêkhatên civaka xwe bikeyn, em li çi astîn, em çi qonaxa dîrokê ne, pêkhatên me yê siyasî, rewşenbîrî heta dîmayê li kêrê ne, em êkser çin sîstemekê swîdî an sîstemekê vêrê an heta nûke sîstemekê fransî ser ereba hebû ya ku dibêjinê jiberkirin. Jiberkirin bi xwe ew bîrdankên mirovî dikujtin. Erebî dibêjinê qetl zakîre. Ev bi xwe sîstemekê fransî bû li ser ereba sepand. Me jî ji ereba girt. Piştre em hatîn, me sîstemê swîdî kîrê kîreyna. Berî ku em bên wekî doxtorek berî ku bêtin nexweşekî destnîşana nexweşiyê biket em dermana bo dinivîsîn. Ev bi xwe kartêkirineka negatîf a li ser perwerdeya zarokî an ser perwerdeya gencî hey. Yanî mesela em bên civaka xwe, civaka me ji bajarek bi bajarek ferq e, ji qeza nahiyek bi an gundek bi gundekî ferq e. Divêt ev e li ber çav bêne girtin ka çi corekê sîstemê xwendinê, çi corek me yê baş e. Ev dewletê derdorê me, ev dewletê wekî me di qonaxa me re derbas bûyîn, ew çi corekê sîstemî bi kar îne û çi welatek pêş ket çi pêş neketin. Yanî mesela mirov nimûna Malîzya bînîtin. Yanî ka Malîzya çi corekê perwerdê bi kar îna bo zarokê xwe, ka çawa palpiştiya zarok û genca kir, Bi tir fîzyayê bixwînin, kîmyayê bixwînin, matematîk bixwînin, çunke dinya bera teknolojiya çîtin, hazirbûna gencê xwe bo pisyar û bersivê teknolojiyayê kir. Em yanî gelek cara pisyar têne bersivê me bo layekê dî diçin. Ji ber hindê eve valatiyeke di karakterekî de çêdiketin û eve. Yanî xwendina, encamê xwendinê me li ser astê zankoyan, ser astê dî dibînî kesekî master an doktora xwendinê daye hêt qonaxê xwe re be çunkî li ser bingeheke tendurist neçûye, caran kesek hebû derçûyê amadeyê bû astê wî ji astekê masterê bilindtir bû çunkî tenduristiya perwerdeya wî mamosta û şêwê mêtodê xwendinê eve destnîşan diketin ku çawa Piştgiriya xwendkara bête kirin, genca bête kirin ku em çawa çend salekê de 10 sala biçîn, me çi mêtodek heye bête bikarînan, ev mêtode jî bera her tiştekî divêtin em vekolinekê ser civaka xwe bikin, ser olê xwe bikin, ser siyaseta xwe bikin, ser qonaxa evro û ew tiştê bi me tên. Yanî bo nimûne bîn ew tiştê teknolojiyê bi me tên. Belê. Televîzyone, mobayîle û heta exîrê. Ew tişt bi me tên, amîrek bi me tê bes kulturê wî amîrî nayêtin. Em dêne ser teknolojiyê û karîgeriya wê ser gencan lê te îşaret bi çend xaleka kir me divê her dîsa ser xala rastim te behsa perestgehê jî kir ka çi me divê bizanin çend rol heye bo avakirina gencekê ji ber ku lef me heta niha nebiye ew wekî bêjin nerîtek ku berdewam em qesta wî cihî bikin wekî bêjin mizgeftin yan jî defme mizgeftin ew cihê em çinê yan jî bêjin perestgeh her cihekê. Yanî mesîhî, êzidî, bisurman, Herekî cihê xwe yê olê xwe heye. Baş e ew dê şên yanî rolek hebin avakirina kisetî gencî de û bi çi şêwe dê şêt rol hebin ji ber ku li vê rê dudiliyek me heye yanî em hemî razî nînin ser wê gotara tê te pêşkêşkirin jî. Gotara perestgeha evro girêdayî rewşa gotara me a giştî ye. Yanî gotara evro ya mizgeftê an kenîsê dî yan jî perestgehê dî wekî gotara me a dî ya giştî ye. Yanî meselen gotara mizgefta ya bigavkê beriya 20 30 salan nîne. Çunke rewşa dinya hate guherîn, gotara siyasî hate guherîn, pisyarê jiyanê teknolojî hatine guherîn. Ew ê wekî ku pisyara gotara perestgeha jî bête guherîn. Yanî em lê binêrîn Boçî tindek qonaxê dîrokî de diyanet an jî ol peyda bûn, boçî qonaxê dî de peyda nebûn. Ol wextê peyda bît bi perwerdê ye. Yanî armanca serekî her olekê dinyayê esmanî bît erdê bîtin bo perwerdê ye. Lê belê ew metodê perwerdê olî tê de bi kar înan. Ka tu înî xelkê tirsînî paş fêr dikey an xelkê fêr dikey paş bitirsî. Yanî gotara me gotareke ku barûd jê dibarît yan gotareke ku amojgarî jê dibarin. Ev hemî ev hemî bandora ser hindê hey ku zarokê me kî ve betin. Her yanî her corekî perestgeha bîtin. Berinde em bînîn pêşketina astê civakî bandorek an kartêkirinek li ser gotara perestgehê me jî heye. Çunku jî nayêne civakir cudakirin yanî perestgeh û siyaset û xwendingeh û ragihandin û rêvebirin ev hemî wekî leşekî mirovî ye. Eger layekî tendurist nebît bandorê layê diket û eger layekî tendurist bît bandorê lê yanî ev bandorê lê ku dikin û hewl dem pêk ve ku gotarê te hevterîb bin. Be, me peywendî heyîn kak Mihsen em dê van peywendî bînî re ji wergerên bizanin daxwaziya wan çi an jî çi pirsiyarek heye arasteyê mêvanê me bikin. Kak Cemal Kerim ke. Kemal, belê bibûre. Kak Kemal fermû. Demê re baş bikin. Dem baş ser çava. Babetê we ser genca ev ülkeya genç bîde tê yani gencê tey 50 salî jî genç e. Ew kesê ku rêkê baş nîşa xelkî dike ew genc e. Bes gencê me ev ülke mesela tu sakî heta 25 saliyê erê dev babê xwe û kesayetiya wî çi ye heta nûke nizanî keresê biçînît heta nûke nizanî tiştekî biçînîtin. Ne kafî ew e ku bi tenê biçîte qutabxanê dereceka baş bînît aneyî. Gencê me pêdivî hindek cihaye xelk hikmet cihê cihê baş bû vala ket û betin hinde tişta nişa bir. Wekî çi perwanê yê yê pankekî ne gelekî bi zehmet e gencê me ev ket çit wek mamel wek şirîke durist biketin. Gelek tişt hevike me ji derve tên gencê me yê 25 salî yê betale ji kolanê betale ji cihadeyê betale li van tê tu çî belaş. Divêtin gencê me çîte cihekî tiştekî baş nîşa welatê xwe ket nîşa xelkê xwe bidet xwe xwe biket mala xwe biket her kesekî biket. Li vê dikê gençê me yê baş e genç heta nûke yê yanî serketiye bes ev serkeftine ne kafiye li medresê tenê dikin. Medreseke kutubxanek derece îna yan ne îna. Ev derece ne kafiye. Divêtin tiştekî xwendinê an gel xwendinê du saeta kar kir cihekî da ku bibîte muşiet bû hikmetê bû xelkî me bû welatê me bû Kurdistanê. Belê. Baş kak Kemal. Peyama te geh zor spas dest xweş. Kak Dilxaz li gel me fermû. Êvarî baş. Êvarî baş ser çava. Dest xweş bo hewe bo tewerekî gelekî gelekî giring û gelekî muhîm rastî êkî ji wan genca wekî dibêjin bi rastî karê min di nava wek çalakvan û barê gencan û lawan de bi rastî ev ev tewerê henê behs lê kirin ev rûket vê qonaxê de geleka ferû pêtiviye çunke wekû genc em ê bînin ez wekû xwe bi xwe wekû gencek bi rastî dibînim yanî metirsiya di ser jiyan û paşeroja gencê me ku wekû pêtivî ev rûke Nahête avakirin. Nehatina avakirin jî guman tê de em hemî gunehbar în ev rûke eger ev gence nezanit hest bi berpirsatî biket beramber miletê xwe, hest bi berpirsatî biket beramber avakirina xwe, beramber kesayetiya xwe, beramber miletê xwe. Ev cat her barekî de. Lama ya fer û pêtiviya ev rûke em van karektera bikin ji bo yekê ku ev rûke me lawekê dahênerî hest kirin berpirsayetî hebîtin. Dê bînî ev rûke hereşeyê ser welatê me têne kirin evî gencî û ageş bayê felekê nîne. Boçî? Çunke weko pêtivî Nehatiye avakirin li ser wekî dibêjin wê şengistê ev rû kevke cîhan hemî wekî dibêjin bi axiftinekê bêne ser cada bo piştevanê kiriniya miletê xwe. Lewma vêrê pirsyara min bo mamostayê ew e. Dê ez bêjim jî ku em hemî berpirsyar in. Ez yekem kes im berpirsyartî ku ez xwe ava kem û hewl dem hevala xwe ew ê Seredana min ken ava ken paşê ku ez bêjim rexnekî lewma ez rexnê li xwe digirim wekû kesek û bi şêweyekî giştî civakî lewma pirsyara min bo mamostayê Ebruke aya hebûna mamostayê biyanî di nava saziyê me yê yê zanistî de taybetî ye ku bêjin zanko ta çend bûye karîger ku Ebruke qutabiyê me yê zankoyê nizanîtin çîte zankoyê çawa çît û çawa tê tevek çavê yê lê besê maye bi modêla te ve aya karîgeriya vî mamostayê zankoyê çend e Ebruke ev Qutabiye bête avakirin wan nebû bête gotin. Ya duwê qonaxa ya seretayî heta digihîte amadeyê jî. Yanî tu nabînî sistiyeke di nava sîstemê perwerdê de heye. Evrîke mamosteyê çita qutab ji be bersê dibête elîf ba û hinder fî hinder derkevît. Hindek babetê di rewşenbîrî xwe hestkirin berpirsetî lê behs nake teve. Tunê ya wî girîng e wana xwe bêjî ne ya girîng e evrîke mesele di avakirinê xwe hişyarkirinê rewşenbîriyê bêj teve. Lama pirsyara min ev e. Çunke heke em ê dibînin heta werzişa me jî xelk hemî cê çîte pêş werzişê da ku îstîfade lê çunke kesê hatiye avakirin kes hatiye wî sehketa werzişê destan bo bo yariyê zana qutî lê em ê jî çîne pêş werzişê bitla tavêne nav sahil heta gol bes em ê tofka xwe ne nizanî çîn çi xweşê werzişê vedigihîn. Belê. Gehişke û dilxwaz. Bo hinde ye destxweşiyê li hewe dikim hîvîdar im ku em Dest xweşî bo te jî zor spas kak Dilxwaz wekî gencekê bajarê Duhokê ku Bûçûna xwe nîşan da. Peywendiya dî kak Îmo ji ber deraş. Îvar baş. Îvar baş û xweşer başî. Serçava. Kerem ke. Xweşî beram dekim birastî bi xêr hatinî miyanê biraz dekim. Serçava. Birastî mesakine genc zor zor berxî لە بوارێکی ئەمنی لە بوارێکی سەقافی گەنجانی مە زۆر زۆر بە ئەرکێکی ناخۆشی دەچیت بەراستی بەبێ کاری بەبێ بێزاری بەبێ ئیش و بەبێ دامەزراندن بەبێ کار و دەسەرێنەوە چەندین زۆر زۆر گەنجانی ئێمە زۆر زۆر ئێستا بێکارن ئیش نییە بکەن زۆر زۆر بێزار بن لە ژیان خۆیان ئایا حکومەت هەرێمی کوردستان دەرفەتیان نەدا لە بوار تاقیکردن یان لە بواری دیکە زۆر زۆر حکومەت گرنگی بە گەنجان نادات ئایا دەبات چی ڕۆشنبیری وەزارەتی ڕۆشنبیری یان وەزارەتی کار و کاروباری حکومەت هەرێمی کوردستان نەکرێت گەنجان زۆر زۆر پێ قوتابخانە تاعین دەبن لە قوتابخانە دەردەچن تاعین نابن ئایا دامەزراندن حەدەیسە بۆ گەنجان نەکراگەوە لەبەر چێ باش. ئایا دەتوانین حکومەت بکات حکومەت هەر حەدە حەیسە حکومەت پێک ناتێ ئایا لە بواری گەنجانە پرسی گەنج زۆر زۆر ئەبی نەخۆشە ئایا ئێمە ساکنە گەنجان زۆر ڕوان زۆر گەنجان دەبینین ژیانێکی زۆر سەخت بەزار زۆر بێزار وێنە لەبۆ لەوێ کاری لەوێ بێزاری ئایا دەتوانن دەتوان پەروەردەکردنی لای دایک و باک بێ نقطەی یەکەمش هەیە لەسەر دایک و باک پەروەردەکردنی گەنجان توندوتیژی دژی گەنجان بەکارنێ ڕەوشی گەنجان زۆر لە کوردستان نەخۆشە دەبینین کە کارساتێک بێت یان نەخۆشیک بێت یان گرفتێک بێت تێدەبەر ئەوان دووبارە دەست خۆشتان دەکەم زۆر سپاس کاک ئیمۆ دەست خۆش بۆ تەژی کاک ڕزگار گەرمە کاک ڕزگار ئەگەر زەحمە نەبێت بە کورتی هەکە وەتشێک هەبێت پرسیارە خۆ پرسیارەکە هەبێت بە کورتی. ئێوارەی باش. سەرچاوە. خێراتمان مێوانێتەتیان. هەر ساغ بی. بەڕاستی خیشکا فامە کو ئەڤ رکە em sehkîne ev gence li Kurdistanê li pişt guhavêtiye. Bo nimûne dibînim. Pişt guhavêtiye. Ev Belê. rike gelek gencê teyn dişên dayînanekê bikin lê mixabin hikûmetê alîkar nîne ku ev gence bişin vê dayînanê biketin. Û eger em sehkînîn gelek gencê tey hişka sandê xwardinê xilas ken Belê. yanê tehîn nîne. Ê modem tehîn nebî divêt ev rike hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî pîşesaziyê bêt kargehek. Korke hebî yanî do ev gence tê de şûl biketin. Heke ev tişte nebin bi rastî ev gence neşe kesotiya xwe ya em çin bînin yanî pêş bixî. Zor spas bo hewe. Zor spas bo te jî kak Rizgar dest xweş kak Qeder fermo. Qeder Qeder Xan. Dem baş. Dem baş ser çava. Belê, sebaret babetê hewe, bi rastî ez destxweşiyê li we dikim. Gelek spas. Ku babetek terxan kirî li ser rewşa gencan. Bi rastî gelek afer e. Babetê tosa bihêne behskirin nav civakî de. Belê. Belê. Ba ez dibêjim ku heta nûke, ku nûke 2014 li ser demê teknolojî ye. Belê çi projekê hosta nehatiye berdestkirin ku gencên me pê mijîl bibîtin. Û nebûna proje dibîte egerê wê çendê ku gencê me tûşî bêkariyê bîtin. Tûşî hindê bîtin ku gelek cara gelek gencê hey îşaca xelkekî dîke ci egerê nebûna bêkariyê. Gencê hindî dîtî Facebook û mobaylê dîtî çi projekê hosa nedîtiye ku demê xwe pê ve bihorînîtin. Her wisa nebûna proja di nav civakî de bi rastî piraniya welatên pêşkeftî Dabînkirina proja destpêkê bo gencan dihêne dabînkirin. Belê. Li badwalîtê me de ez nizanim. Geheşt. Belê. Zor Projê me spas. li li Evro bes Dirên Spî ye. Nûke em pê çir dîtin biçine Dirên Spî belkî gelek genca pê çi nedîtin biçîte Dirên Spî. Belê. Ez dibêjim ku proje tête dabînkirin ib dahatî de. Çi proje ye bo gencan? Çi amadekarî hatîne kirin bo dabînkirina proja bo avakirina kesayetiya gencan? Belê. Baş e gehişt dest xweş Qeder Xan zor spas bo te jî. Kak Helgurt fermo. Zor zor spas rêzvan bo birêzit Sîhan Xan û slaw bo kak Muhsin. Gelek spas berêzî. Spas dikim pirsyarî min ciyawaz e tozêk ba em her rexne li hikûmet negrîn li hendek lew pirsaneke pêwendî bi gencan û lawan. Pirsyarê min husa ye dibêjim Çawa gencên Kurdistanê yanî hez dikem li beynî parêzgaya Hewlêrê û parêzgayê din yanî beynî parêzgayê Duhokê berbestek heye. Em çi bikin yan çi çi çareser çi ye ku gencên Duhokê parêzgarê parêzgayê Duhokê peywendî wan gelek tund bî li gel gencên parêzgayê din. Yanî ew berbestane çi ne dibine hoy ku ew Peywendê germ û gurane çê nebin, dirûst nebin. Yanî nimûne zor e, namê be dirêjî bas kem. Besîttirîn şit, asantirîn şit ewe ye ku em dibînîn tenanet li torî komelayetî Facebook wan peywendiyan li beynî meselen gencên û lawên Dihokê li beynî xwe gelek gelek tund yanî germ û gur e û kemtir gencên Hewlêrê dibînîn ku bersivekî li komêntekî Bo gencekî Duhokê binûsît we pê pêçewanir. Zor spas destxweşiya dikim bo bernameye gelek bernamekî birxêze. Zor spas bo te jî kak Helgor dest xweş. Belê. Kak Mehsen te gulê bî herekî bû çênekê hebî û herekî behsa tiştekî kir û kak Dilxwaz jî gencek bî wî jî kî dibêjin ew tiştê di dilê wî de wî jî behs kir çê dibe ew tiştê dilê wî de bî dilê gelek genca jî de hebiten. Wî behsa hindê kir ku metirsiyek li ser jiyana gencan heye, em hemî jî gunehbar in di vê yekê de, em hemî gunehbar in di avakirina wî de. Kek Kemalî behsa 25 saliya gencî kir û heta nûke niza çi karekê bike yan jî bijin betal in û çi dahênana neketin. Îca cenabê te êk êk dê bersivand yan jî bi giştî jî dirist e. Dîf li dîf hewayê ka çav bit. Rastî yanî dîf ewa hevalê destxweşî la pisyara dikin. Hemû pisyarê gelek meqûl in. Ew pisyarên ku mirov pitir ser rast û ser danûstandinê biketin. Bo peydakirina kar bo gencan an bo bo ew demê wayê betal çavê te bi kar înan, ev e civaka kurdî an başûrê Kurdistanê hemî di vê pirsgirêkê de dijîtin. Civakeke hemû mûçexor in. Em bînîn wextê ku di bajêra de kargeh nebin ku cotyar berhemê xwe bînîtin û li kargeh li vêrê hebin genim bît, bacan bît, her çî dî bît bi te serifkirin tê de. Tiştê me tê te vêrê em firit kêne bajarekê dî ewî demî sîma bajêrî çênabin, bajêr ji bajêrbûna xwe dibîte transport. Tiştê te em neqil dikêne layê dî. Ji ber hindê jî em teht kênê tiştê me hem ji derve tê çunkî cotokêl nayête kirin, wextê cotokêl nayête kirin êdî kar bo nayête kirin. Em bêjin erdek wekî Dihokê, şansê me di bajêrê Dihokê wek Badînan de ew şans e ku geşt û gozarî bête çêkirin. Lê belê em lê binêrin cihê ku geşt û gozar Nehatiye kirin. Wextê çi bû geşt û gozar neyête kirin geşt û guzar, ewroke yê dîj dimîne bê kar çikî kar pêk ve girêdaye. Wekî wextê mûçe nebin, wextê geşt û guzarî nebîtin, wextê cot û kêl nebin, wextê karge nebîtin, dê komalgeheka tembel peyda ketin. Mirov Ev çendê ji karîgerî gencî kiriye ku betal e. Hevê kartêkirina ser gencî kir û serî dî jî kirî. Wextê mirov kar neket mirov ji ezmûnê xwe fêr nabîtin. Wextê mirov kar diketin ji ezmûna fêr dibîtin. Ê yekê kar neket dê çi fêr bîtin. Kewate em çi bijîn ev e egereke bû ku gencê me îro dahênana naket? Helbet ev e egereke ku gencê me ev rûke dahêna naket. Egerê diyê giring ew ye ev ev şoreş û ev hewa giring a teknolojiyê bi me hatî em net amade bûn bi vê hewê. Ev teknolojiyayê, Facebookê, Twitter û heta exîr ev ê bi me hatî em ne amade bûyîne. Ev qonaxa em tê de jî ne berhemê me ye. Em ê dihavitîne vê qonaxê. Ji ber Hazirî bû me ye hatî û em ê Hazirî bû me ye hatî û ew tiştê bû me hatî jî tiştekî ji kulturê wê digel nehatiye. Hemî tiştek bû me ye havî ye. Hemî tiştek bû me ye xerîb e û hemî tiştekî jî em bi awayekî seqet kar tînin. Berendê ez bi awayekê ber û pişt dibînim. Ez dibêjim gencê di evro me heyîn. Me evro ke tarîxa Başûrê Kurdistanê de me wekî vê tarîxê vî demî de gencê di baş nînin. Me di hemî wara de gencê di başî teyîn. Lê belê genca ronahî ser nîne. Kak Helgurdî pisyareke gelek meqûl kir. Evroke dinya bûye gundek, ma ku Luhan dibêje dinya bûye gundek bi rêka teknolojiya, lê belê di Kurdistanê de dewletê di bajêr re çêbûyîn. Hewlêrê eleqa bi Dihokê veyne, Dihokê bi Silêmaniyê veyne. Berahîkê zankoa Silêmaniyê hebû, ev sê çar parêzgehek kur û kiçê tu gencê di me hemî li wêrê kom bûn, peywendî çêdibû, zewac çêdibû, têkelî çêdibû, diyalog di mabeyna ve bajêr re de hebû. Evê em ji êk û du fêr dibûyîn. Nûke dîwarê Çînê me di mabeyna bajêr re daye çêkirîn. Êk, meseleka siyasî ye. Yanî bandoreka siyasî ser heye. Du, meseleka perwerde nûke li qeza û nahiya zankoyê teyîn. Ev ê wek kirê êdî xelkê gundî hema li gundî çite ew ê di zankoya xwe. Zaxo çine xwe Akirê çine Duhok çine Hewlêr û qeza û nahiyê dî û Silêmanî jî her wisa. Ev e zankoyê dinyayê de wextê xelk kom bin corekê perlemaniya gencan çêdibîtin. Yanî ev gence di navek de ji ê ku du fêr dibin û ê ku du pal didin û xelekat çêdibin. Yanî xelekê Hizirî çêdibin, siyasî çêdibin, edebî çêdibin, rojnebîrî çêdibin. Nukeya gencê me yanî li herêma Badînan tenê Badînî zanîtin. Ew neşêt mifayê ji pertûkê bi soranî hatine nivîsîn. Baş e sîcit kê ne? Sîcit kê ne peywendiya wisa? Sîcit desthilatê ne. Desthilatê çi planek nebûye bo ew rû bi sibehî. Desthelata me perwerde jî beşekê desthilatê ye. Plan nebûye wextê tu diêy dikeye kurdî û dikeye badînî. Tu dikeye badînî divê tu beramberî wê Çapxane hebin pertûka wergerin. Pertûka ji zimanê biyanî bînin bikene kurdî bikene kirmancî badînî da ev nifşê nû wextê êk masterê dixwînîtin, êk amadeyê dixwînîtin, êk raportekê nivîsît divêt jêder serçawa li ber dest hebin. Me kire badînî, me kire kurdî bes me lawî têr nekir. Eve li vêrê em ev nifşê kevin an desthelata kurdî em ê astengê di rêka pêşkeftina genca de çêdikên. Gencekî pisyarek kir gotî gencê nû ke pileya wî li xwendingehê baş e. Belê bij معدلek baş bîn hind êdî xelas Gotî yanî nizanî meselê cût û kêlî bike. Cût û kêl hemû dinya de wiha ye. Yanî bi hikmê ku ez maweyekî dirêj Almanya jiyayîm workshopê tên. Êk diçitin saleke, êk şeş heyva dewratê tên. Fêr dibîtin, fêrî dartaşiyê dibît, cût û kêlî dibîtin, asingeriyê dibîtin, barê dî de. Yanî ne merc e ku Mirov hemî tişta bizanîtin. Êk bes cûtî zanîtin, êk bes necarî zanîtin, êk bes asingerî zanîtin, êk şofêrî, êk otêl niza çi. Ev Baş e gencê me tenê êk tiştî li ber çavê û rêka wê zantin. Xwendin tenê ew ê girt yanî xwendin û miadelekî bîn tu bi çi zankoyê bi bide tiştek û mûçexor. Yanî ev tiştê ku tu behs dikî ew di lev gencê me yan di xewna wî de nîne. Ew ne xetayê di gencî ne, me yê bi we wekirî. Yanî genc Hemî tiştî te çêkirin. Wextê yek ji dayika xwe dibît hemî dinya wekî yek in. Yek li Almanya bît, li Ewropa bît, an li vêrê bît, an li Asya Rojhelat bîtin. Mirov wextê ji dayik bît wek biyolojî hemî wekî yek in. Bîn te li wêrê nifşê bera we day bavê te nifşê dî çawa çi diçînin. Komelgeh jî. Yanî civaka me komelgehê me ka çi diçînîtin. Me ew rêk xweş nekiriye. Me xelkê xwe meselen du ala da hem berew Olê em bijin îslama siyasî an olê siyasî hem berev siyaset me yê birî. Yanî jiyan dev me her tiştî bûye ol wek siyaset û siyaset wek siyaset. Yanî me gencê xwe neda dergehê dî gencê xwe nevekirîne barê dê jiyanê de. Yanî rast e ol û rast e siyaset mêtodeke bo jiyanê ku mirov ser rê ve biçitin. Bes tiştê dî jê di jiyanê de heyîn ku xewnê di gencî bîn te dî ku hindek daxwazê di genca tu wextê daxwazê di genca neyîne jûr yanî bajarekî wekî Duhokê, em heke ji vê rê biçîne Zaxo an ji vê rê biçîne Hewlêrê, bi dehan komalgehê di rêkê de heyîn. Wek komalgeha de bes çayxaneke heyî. Baş e ew genc to diçiketin. Divêtin planek hebîtin, planeke dirêjxayan hebîtin, ji layê hikûmetê ve, ji layê perwerdê ve, ji layê wezareta roşenbîrî ve ew cihê peywendîdar ku bêtin bo gencê di va komalgeha em çi bikeyn, sentera vekeyn, Workshop bêne çêkirin, xol bêne danan, fêrî ziman bêne kirin, kompîter in, barê dînê ye, werzeşî ne, heta dîmayîkê. Ê gencek li komelgehekê bijî hezar mal lê bin, bes çayxanek lê bîtin, ew genc dê çi fêr bîtin? Belê. Me behsa teknolojiyê kir bes kak Helgurtî bes behsa dikir ku li heta teknolojiyê meselen peywendî nîne navbeyna gencê Duhokê û Hewlêrê. Vêca ev e nizanim ser gencê me dimîntî Hewlêrê ku bi taybetî dibêjin sirûştê wan wesana ku nevên peywendiya çêkin yan jî ne. Belê em bên wekî dî ev teknolojiya hatî ber destê me gelek car em gencê xwe tawanbar dikin bi hindê ji ber ku ev teknolojiya li ber destê ye ji ber hindê jî kesekî yanî betal e bêkar e hez hejkarî nake yan jî gelek dibêjin tembel e gencê nû ke tu bînî ku gencê me tembel e yanî teknolojiya wesa karîgerî lê kiribitin ku tembel bibitin yan jî me çinkî çi bername û sîstem nînin yan jî Çi proje li ber destê wan nînin, genc jî heq e ku hinde alûdeyî vê teknolojiyê bibidin. Ez bawer dikim ew kulturê nav me de em hemî go gaznifşî beramberî xwe dikin. Em hemî go dibêjinî beramber neyê dirust e. Ez bawer dikim em gelek gazinda jî dikin. Erê, ev xwe bi eksa dirust e. Gencê me gelekî baş e, yê dî gelekî baş e bes em xirab în. Me ew fêr nekirîne, me bo çi nekiriye? Bila em nifşê kevin, danpêdanê bikin, me bo nifşênî çi nekiriye? Me yê wek kirî nifşênî bîte êtîm bîtin. Yanî ev şaşiya hey di gencê, ew şaşiyê di bîn di genca de, me ew çêkirî, me ew tiştê çandî. Me bo gencê xwe çi nekiriye? Me nûke me nimûna hîne hîne ku li Badînan em bi Badînî bixwînîn, bes me çapxane û pertûk û me wergeran nekiriye bo 10 salê dî gencê di me wextê seretayî û navendî dixwînin, navencî dixwînin an amadeyî dixwînin, ka dê hewcê çi bin? Barî fîzyayê de, kîmyayê de, edeb de, felsefe de, hizir de heta dawiyê de. Me amadebûn bo nekiriye gunaha gencekî çi ye bes badî nizanîtin. Ne gunaha wî ye. Gunaha xeletiya sîstemê me ye, desthilata me ye, yanî perwerda me ye, eqliyeta me ye, perestgeha me ye. Yanî guneh ne a gencî ye. Em gera carekî dê bêjin wela bînerê şanoyê nîne. Em nabêjin şanoya bînerî nîne. Dibêjin xwendina vayê kitêba nîne. Em nabêjin kitêbê dixwendeva nîne. Yanî ba em guzaşê berê yê beramber xwe bikin, em guzaş xwe bikin. Me çi rêkxweşkirin bo genca kiriye? Me bo genca çi kiriye? Mesela ev ke bo çi sînema nîne? Ev ke xelk ma bo çi sînema nîne? Ma ke manê berahî ke ev têkela ma beyna Hewlêr û Duhok û Silêmaniyê geleş nûke xurttir bû. Geleş nûke baştir bû. Bo çi hebû? Ne ku genca çê kiriye. Ma çê kirî madem siyasetê wek kir badînî hebît soranî hebît, siyasetê wek kir êketî hebît partî hebît, siyasetê wek her kir ev îslama siyasî hebît, ev mesîhiya siyasî hebît, ev êzidiya siyasî û zakiya siyasî hebîtin. Em ê çik da birîn. Ev ê di mabeyna me de dîwar çêkirin. Ev e nehat em bînîn zaravekî bi xwe pelbijêrîn. Zavarekî ku me nêzîkî yek betin. Da ku em şên madem em badînî dibêjin em dê badînî û badînî xwîn û badînî hokeyî nehenê. Ê bila em derheq vê derkevîn. Eger em neşên em dê bi soranî xwînin de ku ev jêderê bi soranî têne nivîsîn em wergirîn. Yanî em em her du la çîn. Yanî ne xeta gencê. Pizra min eger bo genca kar bête kirin. Bila perwerde bêtin, perwerda me bêtin, bila ragihandina me bêtin, bila perestgeha me bêtin. Çi plan û îstratejek heye bo gencê me 20 salê dî, bo 10 salê dî em çi bikin da gencê me xwe bikene henî. Me çi plan bo heye? Yanî ev senterê heyn. Senterê heyn jî dibûne siyaset. Ev senterê gencayê ku girêdayî jêr sîbera partiyê me kar dikin ew jî dibûne beşek ji baregayê hizbî. Nebûne beşek ji baregayê rêkxirawê medenî. Ku em we genca berew aqarekî diyê medenî bibeyn û di nava de diyalogekê çêkeyn. Di vê bajarê Duhokê de berî serhildanê têkeliya genca xurttir bî çi evrû. Çunkî partiyê siyasî em pir tu belav kirîn. Eva dever çatiye, vê bajêr çatiye em pir tu belav kirîn yanî. Rastî ev e yanî bêjin îtîrafkirina bi tiştekî ku wekî bêjin êşa û derdê me ye belê em hemî îtîrafê pê nakin lê hêdî hêdî em hemî keşneyê barê ku hebîna van hemî parta û ev duberekiya di nav partiyên siyasî de welê hatiye ku em hemî bes tenê em bes zanin siyaseta heye û partê te yanî hêdî wekî komelge hatiye ji bîr kirin taybetî jî genc yanî gencî îro em gulê dibin gelek cara behs dikirin ku gencî me divêtin ji vî waqeî birevit biçit li welatek dî akincî bidin. Gelo ev e çareser e bûyî gencî birevit ji waqeê xwe? Ê manê eger em harîkariya gencî nekin, genc an navê xwe bikujît an birevît. Diketin. Yanî eger me harîkariya gencî nekir, di rojhelata navîn de hemû bo du tişta kar dikin, bo serok, bo hizb. Mebesta min ji serok bab ji babî bigire, ji muxtarî bigire, ji rêveberê daîrê bigire, ji muhafizî bigire ku ew ê serkirdeyê dikin. Kesî bala Bes kes bo civakî kar naketin. Wextê ew serok û ew hizb nema, civak ma li cihê xwe. Tu li bihara erebî binêre. Welatê te 100 sal e zivirandin. Çimkî bo civakî kar nehatiye kirin. Wextê em bo civakî kar nekein, wextê em daxwazê di gencî, hindek ji daxwazê di gencî peyda nekein, genc dê tûşî xwekuştinê bît. Xwekuştin ne ew ê xwe bikujît. Wextê bîr û bawertî têne kuştin, wextê daxwazî têne kuştin, wextê xewnê tu têne kuştin, ev jî corekî kuştinê ye. Yanî tu gencekî dibînî emrê wî 25 sal e, me yê welê kirî emrê wekî 100 sal e lê bîtin. Me yê welê kirî bêhêvî bîtin, bêxewn bîtin, bêproje bîtin. Yanî me kar bo nekiriye çunkî her tiştekî rewşa babetî ya derve digel rewşa mirovî ya xuyatî her du pêk ve karakterekî çêdikin. Ê em em ku alîkar bîn me pitir kelemê çêkirîn. Kelem jî di wiha her sê buwara de min gote te perestgeh, ragihandin û perwerde. Baş e. Ew me kelemê çêkirîn pitir Me gelek alîkarî. behsa perestgehê nekir. Baş e îro em em cenabê te hindek girîngî girîngî dibîn ku divê te li perestgehê rolê xwe hebitin. Bo çî yê me neşiyane bi rolê xwe rabin? Heke li welatekî dî em berê xwe bidinê eger gencek tawanekê bike dibînî çû li perestgeha xwe û êk dî bo axevitin dîsa diçi ser rêka xwe ya rast û wê xeletiyê hêlitin. Belê li def me bo çî bi rolê xwe yê dirist narabitin? Bo çî behsa berî sed sala bo gencekê bikin ku ew bo girîng nîye tu behsa berî rûdaneka behsa sed salan, 200 salan, 1000 sala bikî. Ew divêtin wî divêtin tu rêka rast nîşî bidî weqeê nûke çi biketin. Tu zanî em heke bên rewşa xwe ya vê di vê deverê an jî rojhelat lêk deyn. Tiştek bi tenduristî nehatiye çêkirin. Yanî hatina ayîn, hatina siyaset, hatina medeniyet, hatina hizbayetî, hatina bajêrvanî hemî ser me hatiye sepandin, hemî bi şêwekî kudetayê hatî. Mizgefta me an jî perestgeha me nîvek siyaset e nîvek ol e. Hizbêt me jî nîvek siyaset e nîvek ol e. Yanî êk nehatiye xwe derbêxîtin ku perestgeh bes bi olî biketin. Û siyaset bes bû siyasetê diket. Hemî mayê xwe têk têne, hemî tevil hev bûyn û hemî jî bandor kartinêk ê ku didikeyn. Naçê bît siyaseteka xirab hebît, perestgeheka baş hebît. Perestgeheka baş hebîtin, perwerdeka xirab hebîtin. Ev e pêvê ê ku di timam dikin û tesîrê jî li ê ku dikin. Çunkî manê êk in. Yanî ê li perestgehê jî kar diket û li ragihandinê jî kar diketin û li perwerdeyê jî kar diket eynî mirovan in. Yanî ne ku dêne jî cudakirin. Karakterê wî çi hilgirê karakterekî ye? Yanî eke yek di mala xwe de rêk û pêk nebît, bîte rêveberê dairekî jî rêk û pêk nabît. Çi karekî jî rêk û pêk nabîtin. Ji ber hindê eve civak gelemperî, gelemperî mirova çê diket, bi cihek axarekî de kar diket, eve heke civakeka tendurist bi kar biketin, dê di hemî waro de tenduristiyet peyda bîtin. Gelek ciwan e, em divê peywendî wergirim kak Sebah li gel me. Fermo kak Sebah. Dem baş bira. Dem baş. Xêrhatina mêvanê te bikin. Gelek spas bes dengê te gelek kêm e kak Sabah. Elo. Fermo ey baş e nûke. Xwişka Ezîz te behsê te behsê gencî kir û kesatiya gencî. Nike hindek gencê me ye hey nike hindek gencê me ye hey bar ke yê ser şori'an e betal û etal e ne şahideyê teyn kuriyê xilas kirîn şahideyê teyn Yê ser şari'an, betal û etal in. Ne kes îhtîmamê dide, ne kes îhtirafê pê dike. Bawer ke yê ji riha xwe bê hêvî bîne, yanî yê ji xwe dayîn so, yanî mihawile dikin, mihawile dikin ew li xwe mihawile dikin yanî di mayîkê bi jiyana xwe bînin, yanî wê wê ji xwe bê hêvî bîne. Yanî heta tu wan bibînî sîkê de, sîkê de wextê çin tu yê bijî ev mirovê henê yanî dîn e, wê dîn biye. Te zanî hindek kes mistefîd in, hindek kes cik feqîr in, çi kes îhtirafê pê nakitin. Belê. Ev pirsiyara henê em mamostayê ke me spîdar in par bo Belê. spasiyar. Geheşt zor spas kak Sabah ji zaxo digel me bî dest xweş bo te. Bi rastî wekî kak Dilxwazî jî gotî yanî berf ma tirsî çit rewşa gencan û kak Hergurtî jî îşaret bi hindê kir gelek car em diçine bazarê jî dibînî genc jî betal û etalê çi karekî li bazarê ne belê ji bêkarî jî hatî. Ev bêhêvî bûne yanî ev gencê me îro bêhêvî ye û ku kak Sabahî behs kir ku gehiştê wê radeyê ku ku dimayî bi jiyana xwe bînetin. Erê em eke behs kin yanî berê xwe bidin bû 10 sal dî ev rewşe dê berevkî veçit berevkî şeqarî veçitin. Tu zanî heke mirov li dîroka genca lê binêrî yanî hemû şoreşê dinyayê gencayê dikirîn hemû xwepêşandan gencayê dikirîn yanî 5 gulana 68 li Fransa piştîngî Elmanya xwepêşandana genca heke dîrokê hemî genca kirî yanî yanî genc hemî tişta de genc in yanî ziman genc e enerjî genc e hizir genc in lê belê hemî derdorê mirovî derdorê mirovî kartekinên mirovî dikin û mirov berew kirê dibin. Ez dibînim bajarê Duhokê de ku ew têkeliya me heye digel komeka genca. Vî bajarê de kêm yani belkem kêmatî 100 gencî tên bes meselê di hizir dixwînin, felsefe dixwînin. Meselê dî ku gelek pisyar hatine kirin ser bêkariyê. Bêkariyê desthilata Kurdî yan desthilata Iraqê xasî qel bêkar bîtin. Ew bi plan kar dikin ku xelkî bêkar bîtin. Da pite pawa bête girêdan. Yanekî xel zevît xwe kar ket. Di berjewendiya wan de ye, Desthilatê de ye. Yani ege sibehê xel kargeha kar ket û nav zevît xwe kar ketin. Ewa çi êdî çi têk helî çûm û çi têk helî min ez hizba ve namînin parta ve. Lê belê xwe dema ku mûçe jî têne xanenişîn kirin jî diçin li baregayê hizbî maaşê xwe wergirin çin panqê wergirin. Ev çi plan hate kirin ev bi xwe em xwe ku bijin dar bi pêt xwe re dibirîn. Yani em hemî kar dikin bo zarokê xwe. Ê baş e genç hemî zarokê me ne wek civakî. Ma bo çi em wekî civakek zarokan ne wekî zarokê xwe? Heke nûke Kurdistan wekî me behsê geşt û guzar kir, me behsê çandinê kişt û kal kir, me behsê çekena kargeha kir. Ma dinya ma çi ferqa vê li Tirkiye ye wek coğrafye? Çi ferqa wê welatê diyê? Îranê. Îranê bo çi sêv ji Îranê bên? Manê pawa jî bo çi genç wêrê ne betal in? Tirkiye bo çi genç ne betal in? Welatê dî bo ne betal in? Sîstemekê hey kar ket bo genca. Bila berhemê cotyarê Kurd, desthilata Kurdî giran bikirît, erzan firoşît. Wekî wekî hemî dinyayê. Hemî dinyayê bila berhemê wa erzan bikirît, yên giran bikirît da ku cotyar parî wî derkevîtin û erzan dite heft welatî. Li wê rê dê kar bo gencî peyda bûyt. Wextê cotikir hate kirin, wextê kargeh hebîtin û wextê ku geşt û gozar hebîtin dê hemî war kar ken. Me projeyê stratejî wek desthilata Kurdî nînin bo projeyekî bikin bo 50 salê dî çilê bêtin. Baş e her ew desthilata yanî ew xwe ne zerarmend e ji ber ku ev neviyê ne ev gencê ne em behsa dikin bo çend sal dî ev welata dê bi dest ser destê wan rê veçit. Ê eger ew gencek gencekî lawaz û bê kesayetî me kesayetî me ava nekir û me hewsa bi bername ji me lawaz kir Êdî welatê me ça bi piştî 10 sal dî? Tu zanî çawa yani ez bînim Kewate her em lawaziyê de bin û em pêş nakevin yanî ev e sîstemekî durist nadiçê bidin. Manê em eger li dîroka Kurdan binêrîn, Kurda sê qonaxê tarîxa Kurda de hatîn ku destkeftê wergirtîn. Êk şerê cîhanê yekem Şêx Mehmûdî hikûmetek çêkir. Şerê cîhanê duwem Mahabad çêbû. Şerê sar de ev herême çêbû. Yanî ev çi hatine kirin nemekirîne. Ne ku ji berhemê eqlê me bûye, ji berhemê xebata me bûye. Çimkî me Kurda di herekatê di Kurdî de di van sedsala de her tim Kurda hewlê day erdê rizgar ken, hewl neday eqlê rizgar ken. Pirsgirêka me serekî eql e. Heke eql rizgar bîtin, Kurd bêjin mirovî kes xwe xweş nevît kurê min nevîtin. Mirovî kurê xwe an kiçê xwe ji xwe xweştir divêtin. Ne weye. Ê baş e nefşînî kiç û kurê me ne. Ba bo çi me xwe ji xwe xweştir nevên? Mena wê ew e, me pirsgirêka di eqlê xwe de heyî. Wextê me pirsgirêk di eqlê xwe de hebîtin, em neşên gencê xwe jî rizgar kin. Yanî ev rûke em wekî desthilateke rejîma Sedamê te rizgar bûyn, bes em di layekê de bindestîn. Hizr û bîrê di xwe de, di kevne şopiyê de, dabû nerîtê di kevin de, em bindestîn û me gencê xwe jî bindest kirî. Yanî divê di bera her tiştekî vê Başûrê Kurdistanê de şoreş bêne kirin. Di Başûrê Kurdistanê de divê reform bêne kirin. Şoreş ser her tiştekî bête kirin. Divêt me evrokê beramber her tiştekî guman hebin. Êdî nema em duhî bixurîn. Me duhî ho kire he, me ho kire he, ser çava ew tiştê hebe kirî, destê te xweş bin, em şanaziyê pê dibeyn, ew şoreşê di kurdî ew tiştê dikirîn, ew ê spî em şanaziyê pê dibeyn, ew ê di xirab jî em rexnewa dikeyn yanî êdî bila nebine qemîsê Osman, me yê ho kirî, me yê ho kirî. Me divêt ev desthelata kurdî dibêjin em dê evrokê ew sibehî bo gencan çikeyn. Çimkî gencê sibehî ew dê berdewamiya Evî eqletî û vî reftarî bît evo evro em dikeyn. Lê belê mixabin heta evroke kar nehête kirin. Yanî tu dibêjî hemû pêxemberê di qederê cîhanê li me kom bûyne. Em ser qederê birêve diçîn. Em ser qeza û qederê hêsa birêve diçîn. Ji ber hênê em dibînîn yanî tu bêjî ku desthilata kurdî va hersî rêkî me gotî bîr hindê neketin evroke Heta duhî şer ser cografya Kurdistanê bû evroke şoreşeka mezin ser cografya mejî tête kirin. Ebayet xelîcî, mosîqa turkî, bi zimanê farisî, bi yê dîdî. Me dam û dezgehek nîye beramberî we em çi bikeyn? Em çi bikeyn ku gencê me bi axê ve bête girêdan? Wextê cotyar bi axê ve nehate girêdan, genc bi axê ve nehate girêdan. Baş e, ev e hemî em şên bikine karîgeriyê ku îro gencê me hesta netewetî devenîne. Baş ev e xetayê di van tiştan yan xetayê ku rol ragihandin jî neşe rolê xwe ra bidin. Yan rolê ragihandinê di vê re de çi ye bo bilindkirina hestê netewetî yan. Netewe netewebûn û netewetî min gote te ew jî bi şiklekî înqilab bi me hatiye yani bi şiklekî kudeta bi me hatiye bi şiklekî tendurist bi me nehatiye belê. Cotyarek wextê ku an jî sera zevekî xwe dite kuştin çunkî ew zevî wî bi xwe dan diket ew zevî bo çi dibêjin erd deyke Çunkî berhemî bi mirovî tîn, tişt bi mirovî ji wî erdî derdikevin. Wextê ev rûke em ji erdî dûr ketîn, êdî jiyatî me bi erdî namînîtin. Wextê xwe Sedam Husên bi erebî dibêjin siyaset erzil mehrûqe bi kar îna da cotyarê ji erdî veket. Ma bo çî mar di kulturê di berê de yê pîroz e? Bo çî mar? Çevengî nexweşxana ew dermanxana ye. Çunkî mar ji hemî heywanan pitir leşeyê bi erdî ve di kulturê kevin de, mîtolojî de got ew pitir esrarê di erdî zanîtin. Çunkî wextê em ji erdî vekirîn me êdî pêgirî bi erdî nema. Yanî em mûçe mûçê werdigirîn wekî çawa êk bêtir li konsulyeka Emerîkî an ya Fransî şo ketin ew jî mûçê werdigirtin û ew jî wekî mêvanê li vêrê. Lê belê wextê ku me kargeh hebin, me cot û kêl û zevî û tişt hebin, me projeyên mezin li nava Çiya di Kurdistanê û zê di Kurdistanê de hebin, em dê pê axê veyne girêdan. Lê belê her em û her dijminên me lê binêre her çapê ji Kurdistanê kargeh nînin. Me jî nehêle kargeh çêbît. Di kargeha de eqlê diyalogî pêş dikevîtin. Di nav cot û kêlî de eqlê monolog pêş dikevîtin. Ji ber hin em lê binîn di van sedsalê dîmayîkê de Kurd diyalogê de zîrek nebûne çimkî eqlê monologî heye. Belê. Baş e genc çend xwe ragihandinê de dibînî. Ji ber ku te behsa xalekî ku ragihandinê jî karîgeriya xwe ye. Me gotî ragihandin derencamê eqlê desthilatê ye. Ew des ew sê desthilatê me gotîn perwerde û perestgeh û û ragihandin. Ev hemî ew dê çikiya ma ragihandina me kî diketin. Ragihandina me wî tişt dibêjtin ewa desthilat dixwazîtin. Ew ragihandina dî çê nebûye ewa cade dixwazît, ewa xelk dixwazîtin. Ji ber hindê me Em çavê desthilatê re gencî dibînîn. Em çavê gencî re desthilatê nabînîn. Û em di çavê xwe re xelkî dibînîn, çavê we re wan nabînîn. Yanî me çi divêt, me divêt gencê me ew bivêtin. Me ev e netîca zalbûna eqliyeta gunda ye li ser me, kulturê reş û spî hebîtin, ew ê digel min ê baş e, layê dî xirab e. Me çi cawa nekiriye ku diyalogek hebîtin, em tiştê hevbeş bi kar bînîn cuda hêlîn carê. Ji ber hindê evê ev tiştê bû nifşê nû jî yê derbas kirî bî. Ragihandina me jî heman tiştê derbas kirî. Yani ragihandina me planek nîne em bêjîn. Ragihandina me bû 10 salê dî kar ketin ku da em rojnamekarê genc vîş formî çêkeyn. Kar nehatiye kirin. Yani hemî tiştê me wekî bazinî ye. Dîlana me biçîne hecê, biçîne mizgeftê, biçîne siyasetê, biçîne her cihekê bîtin Pirsgirêkê me, zarokbûna me, her tiştê me em hemakî Dûr zivirin em dûr zivirîn me xebitînî pêşkeftinê. Ber hindê em cihê xwe de zivirîn. Baş e. Îro te behsa şoreşekî kir. Şoreşa îro kevte ser milê gencan ku xwe rizgar kin ji wî waqeyê ku ketîne tê de waqeyekî metirsîdar e bo gencan. Çi bikin baş e? Çi şoreşekî bikin? Tamam. Caran meselen têla çepayetiyeke em baxivîn Lînîn hebû, beramberî Lînîn têla şoreşê de Gîvara hebû. Ev roke Lînîn nema Gîvara jî namînîtin. Ev roke tiştekî dî peyda bû dibêjinê senter. Wekî mazê mûl û cihê dî. Eva sentera komeka şirîka bijinê partner. Komeka partnera para lêk den bi xwe molekê vediken. Beramberî va yanî 50 salî dî dikanê biçîk namînin. Tu wextê çûa molekê te cilik divên, te sewze divê, te çi divê dî Trombêla xwe park kê û dîsa kirî. Ê ne tu ji goştê ji vêrê bikirî, trombêlê bi çizekî bikirî, senter peyda bûn. Beramberî va senta vê senterê di hizrî peyda bin. Senterê di roşenbîrê bi quwet peyda bin. Beramberî senterê di roşenbîrî êdî nema dinyayê de hema serok hemî tişta dizanîtin. Lazim e hev serok peyda bin. Çunkî ev ê ku tu temam dike meselê di aborî. Te senterek heyî, partnerê te heyî, te divê di hizir de te partner hebin û te serokayetê jî de partner hebin. Heke serokayetê de te gelek kes hebin, dê diyalog çêbît, ne dê êk tenê biryarê li dûv zewqê xwe de din. Ji ber hindê ev roke genc, bera her tiştî genc em vê dibên dîf têgihiştina Sokratî xwe binyase. Divê genc xwe binyasîtin. Divê bizanîtin coğrafya Kurda kîrê ye, zimanê Kurda kîrê ye, dîroka Kurda kîrê ye. Ev olê deverê ev ê çêbûn. Em bînin vê deveran taybet li Badîna hemî ol hebûn. Yehûdiyet û Mesîhiyet û Îslam û Êzidî û heta dîmayê eve hemû hebûyne. Baş e eve hemû hebûyne, rast e şer li êkû dikirî, zulma li êkû dikirî, bes encam de ev û li hemiyet mayn. Baş e eve bûne bûne bingehek ku ev weke di nav partiyê Kurdî de wisa ku diqebîl kin an baştirê ku diqebîl kin. Mena me ev kerbûkîna xwe ya kevna jehr me derbasî genca kirî. Ber hindê pizra min genc bila êk tişt bikin, Bila gele pişta xwe me germ nekin nifşê kevin. Bila ji xwe dest pê bikin. Çimkî me tiştekî baş bi we nekiriye heta ku bên ser ew de me ava kin. Ji ber hindê ev rûke ew derfeta wa hey bi rêka teknolojiya ku her tiştekî li ber dest hey çêtin dîroka hemî dinyayê bixwînin. Şoreşê di gencê dinyayê bixwînin. Mesela ew keça li Berlînan Almanya Parlemanê Berlînê ku hêdî hêdî genc têne ser û desthilatî bê ku partek piştgiriya we biketin. Belku Ew pitir ê ku didigihin ka genca çi divêt li ser wî weterî kar dikin û denga tînin. Ev rûke jî gencê me bila êdî xwe binyasîtin. Heke gencê me xwe nenyasîtin dê her bîte êxsîrê yê di bera xwe. Belê. Li wê de dabranek çênabe navbeyna gencî û wekî dibêjin evê dîn ku bi temen meztir in ji gencan? Dîrokê de di şerê Habîl û Qabîl de û di şerê Odîp Paşa bavê xwe de û Gilgamêş û Enkî de hemî gava şert mabêna du qonaxa û du emra de ye. Her tim ev şerê hate kirin, hemî gava yê dikevin û nû mabêna we şer de heta ada teqalîd. Ada teqalîd yê dikevin nû key şerê yê nû dikin. Nifşê nû yê dikevin û şerê ku dikin. Ev çi gelek normal e. Gund û baje şerê ku dikin. Ev çi gelek tebîî ev e. Ev şer e milmilaneyekê çi diket ku pêşdaçûn pêşdaçûn çêbîtin. Ev e nîşanên pêşkeftinê ne. Ev e lazim pêşdaçûnê de be çêketin. Belê. Baş e. Hemîşe te behsa gencî dikin. Her çend em ê ber bi domahîkî çi belê me vê em behsa vê xalê jî bikin. Em behsa kî bêjin kurî dikin. Yanî em daymen kiçî ji bîr dikin ku kiçî genc e û di van qonaxa de derbas bit û heta em jê ber xwe didin senterê me yan cihên genca ve dikin pitiriya wan her kurê lê. Wekî tu bêjî ku genc ev peyva he kiçan venagiritin. Tu nabînî ku di komelgehê me de jî divê tên evê arêşeyê çareser bikin ji ber ku eger jina kurd yan jî kiça kurd pêş nekevitin her dîsa em dê wekî bêjin paş vemînitin yanî eve jî Êkî pêşkeftinê tu welatan in ku derfet dayî kiçê pêngavê xwe avêtînê digel kurî pêk ve geşe kirîn. Tu zanî yanî wextê em bijîn genç helbet em behsê nêr û mê dikeyn lê belê eger em dîrokê bixwînîn yanî dîrok beşekî gelekî kurt yê nêr hikim kiriye ev êdî hemî yê mê hikim kiriye û beşê ku gelek teracîdî hatine kirin nêrayê dikirîn mêya nekirîne. Yanî heke tu dîrokê binêrî dîroka gelek kurt e yanî çend hezar sal in mêra kirî hemî jina kirî an jî mêya kirî. Tiştê giring ev rûke em komalgehekê de civakekê de jî dibêjine bavsalarî. Yanî nêr hikmî diketin. Wextê nêr hikmî diketin hemî çar gor dilê xwe çê diketin. Mê jî keça me jî wextê ser kete pirsgirêk û kêşê dixwe çavê nêrî li xwe dinêrît. Yanî ew dixwazît wekî nêrî lê bêt ew naxwazît yê nêr wekî wê lê bêtin. Em lê binêrîn hemû mê hemû mê Dilovaniya wî ji nêr pitir e û hemî nêr bo hêzê şêtmê bi hêztir in. Yanî balinde bin, giyanewer bin mirov wekî bi hêz yê nêr bi hêztir e ji yê mê û mê dilovantir e çikî deyk e. Deyk bo hemî wara de dilovantir e. Ev roke dîsa mesela ya mê jî ku me bi tilnê nêrîne ew jî guneha me ye Ku ev nifşê berê an ev eqlê berê ku em hemî gava da ev mesela nêrûmê da her çende kurd bêjin kes kiçaxana de kurê xelk kurê yê dî lê belê gelo ca mixabin me praktîka xwe da yê kirî yanî di vê meselê de girêdayî pêşkeftina civakê ye yanî pêşkeftina eqlekê eqlekî vekirî bîtin û desthilata kurdî ma desthilata kurdî dîroka kurda da Qazî Mihemed Şêx Mehmûdî heta nûke bes Qazî Mihemed û Mam Celal jina xwe ne nefse sita kes neynaye yanî Erdogan îslamiyê jina wî yê digel bes serokê herêmê serokê wezîra serokê parlemanê jina to gel naderkevin ma dikî çav kê ketin lazim e em tiştek bikin dawî dil çav me bikin ê em xwe nakeyn yanî eve girêdayî me ye yanî girêdayî babsalariya me ye ku em tenê nêr hemî tişta zanîn hemî tişta diketin û hemî tişt nêr vê girêdaye û mê ya mê jî bes mal Em şivî jî vegerîn bo hindê ku vet berjewendiya di aliyê siyasî de ku wisa yanî regezê mê pêş nekevit û derfetê nedinê û pêngavê dixwe navêjitin. Yanî ev e girêdayî pêşkeftina eqlî ye, pêşkeftina qonaxa civakî ye û helbet endam de jî hindek li anê siyasî digirî. Çimkî di civakekê de ma heke jineka pêşketî nebît, maleka tendurist nabît, maleka tendurist nebît, Civakeke tendurist nabît. Wekî Suqrat bêjtin, nêr tu şê zelamekî fêrkê dê êkî fêrkê bes heke tu jinekî fêrkê dê xêzanekî fêrkê. Heke me xêzanek an jî malbateke tendurist çêkir dê hem baxçê zaroka û dibistan û xwendingeh û perwerde û perestgeh dê hemî tendurist hêne kirin. Yanî aloziya me tendê daye, me jina xwe bindest kirî, me me jî xwe bindest kirî. Gelek ciwan e. Baş e bernameyê me bi dimahî kat her çend me gelek pirsiyar jî mabîn belê dibêjine min kontrol bibêje demê te bi dimahî kat. Zor spas bi amadebûna te bi rastî jî bo çûnê te gelek gelek ciwan bîn û ez xweşhal bîm jî bi wan axivnê te û dest xweş bo te dubare bi xêr hatina te dikim. Gelek memnûn zor spas bi bernameyê te zor spas bi bînera û daxwaza lêborînê dikin heke demê kor bît an em Me têr nekirî bername. Gelek spas. Belê bînerên hêja û delal zor spas bo mêvanê me yê hêja Berêz Mehsen Osman Duskî nivîser û roşenbîrekî devera Dihukê. Hêvîdar im babetê me ev rûke cihê razamendiya hewa bit û we mifak jê wergirtibitin. Helbet divê tên berdewam wextê em kesekê dibînin em behsa weqe'ê jiyana xwe bikitin. Mebesta me jî çi aliyek û çi evdekî siyasî nîne belku em waqe'ê xwe em tê de dijîn Ji ber ku em dilserd dinarînin ji ber hindê jî em hez dikin behs bikin. Bi her hal zor spas bo wan kesên ku peywendî me vekirîn, zor spas bo hevkarên min yên pişka kontrolî û yên hemîşe hevkarin digel birêveçûna vî bernameyî. Heta sibehî em digihine êkî û digel babetekî din. Hemîşe şad û bextewar bin û bi xatir ewe û Xwedê digel hewe bit û gelek spas jî bo pîşenga Kişmîr.